Em xêr hatin. Gora îtîfaqiya 29 heyvê heyva Şibatê de pêk hatiye di navberî Qesede û hikûmeta Şamê de wek 14 xalê wê em wa xalê jî wek lijnak hatî avakirin. Gora lijne jî wa xalene yek yek pêk tîne. Ji wa xalene yek yek ew bû jî îro wek hanîne ser ziman jî penaber hemî bizevrine cihê xwe warê xwe. Duh rêkekî me dirêj bû. Em ji Qamişlo saet 8 sibê Tebqa, Reqa zor û zehmetî hat kişandin heta em gaştine Efrînê. Mixabin lê îro me xwest em vê rê anfur jî vekin. Ev jî rêkekî wek doktor jî hanî ser ziman rêkekî esasî ye. Rêkekî ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo hemî Sûrî wek amûdekî feqerê ji Tilkoçer de dest pê dike, Qamişlo de dest pê dike, Tiltemir dest pê Minbic heta Helebê diçe. Ev rêkekî esas e. Hem ji bo aborî jî hem jî ji bo tîcarê jî tiştekî wisa ji bo civakê derûrî ye. Ev rêka jî hate vekirin. Ji bo jî piştî ve rê em ê ser kar bikin ger rêya Serêkanê jî Tiltemir Serêkanê jî vebikin em bikaribin penaberê Serêkanê jî bizêvînin. Ji bo jî hîn kar li pêşa me hene. Piştî ev niha axaftinê me bi dawî bibe em ê biçin ev xala me ê herî esasî mesela me girtiye hene. Belkî ne mijarê rê ye lê mijarê herî esasî em mijara girtiye ye. Em bikarin ê îro jî wek 100 kes bê berdan û sed yani her milekê de 100 kes ê bê berdan û hem vekirina rê û hem girtî ê berdana girtiye hem jî vegera penabera. Em ê înşallah berdewam bikin. Ev jî dixwazin hem eydê me bibin du eyd. Hem eyda Remezanê hem jî eyda Newrozê û hem jî vekirina rê û berdana îsîra û em ji we hemê re jî serkeftin dixwazin. Spas alî kumê.